Dewleta Tirk a dagirker gundê Qurfilê yê navçeya Eyn Îsayê topbaran kir û di encamê de birîndar hene. Hate ragihandin ku dewleta Tirk a dagirker gundê Qurfilê yê bi ser navçeya Eyn Îsayê ve bi hawinan topbaran kir. Li gorî agahiyan di encamê topbaranê de erebeyek welatiyan derb xwar û welatiyên ji gundê Qurfilê jî birîndar bûn. Rêveberiya Xweser a Herêma Cizîrê bi daxuyaniyekê êrîşa li dijî navendeke xizmetguzarî ya Rimêlan û du erebeyên li gundewarê Qamişlo ku di encamê de du welatiyên sivîl şehîd bûn û pênc kes jî birîndar bûne, şermezar kir. Rêveberiya Xweser di daxuyaniya xwe de got, Hedefgirtina navendên xizmetguzariyê û binesaziya herêmê ji aliyê dewleta Tirk ve weka tawanên şer tê dîtin. Her wiha rêveberiyê di daxuyaniya xwe de diyar kir ku armanca dewleta Tirk ji êrîşan, têkbirina kar û xebatên saziyên Rêveberiya Xweser, têkbirina ewlehiya herêmê û têkbirina hewldanên tunekirina DAIŞ'ê ne. Rêveberiya Xweser a Herêma Cizîrê di dawiyê de sersaxî da malbatên şehîdên êrîşê û şîfeya lezgîn ji birîndaran re xwest. Ji bo agahiyên berfirehtir derbarê van êrîşan de niha Talaat Yûnis Hevserokê Encûmena Cîbicîkar a Herêma Cizîrê bi riya telîfonê li gel me amade ye. Belê birêz Talaat dema te baş be. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker ji 5 Cotmehê ve û heya niha li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê êrîşan pêk tîne. Di vê dawiyê de jî êrîşek li dijî navendeke xizmetguzariyê li Rimêlan pêk aniye her wiha li dijî du erebeyan li ser riya Qamişlo jî êrîşên xwe li ser wê jî pêk aniye di encamê wê de jî du kes şehîd bûne û pênc jî birîndar bûne. Dewleta Tirk a dagirker bi van êrîşan çi dixwaze bigihîne gel? Armanca wan ji van êrîşan çi ye? Belê dembaş ji bo we û heme guhdarên Televîzyona Rojava. Serî de em sersaxî ji bo malbatê şehîda re dixwazin û şifayekî acil ji bo birîndara re dixwazin. Êrîşên dewleta Tirk ê duh li ser saziyeke xizmetguzarî û du erebeyan ev êrîşên han berdewamiyê siyaseta qirkirinê ya dewleta Tirk ya ku li ser gelê me li ser herêmê me dê meşandin. Siyaseta ku her tim hewldanê wê ku aramî û ewlehiya herêmê têk bibe, projeya demokratîk, rêveberiya xweser hilweşînê û dagirkeriya xwe li ser xaka Sûrî çawa di heremên ku dibin dagirkeriya wê de bi hewldana ku van herema dagir bike metirsî di nava gel de çê bike û karibe ku ev gel ji xaka xwe biqerê. Bi van armanca dewleta Tirk van êrîşê xwe berdewam e. Ji xwe îro jî li aliyê Eyn Îsa ev êrîş berdewam in. Di encama wê de sivîl, zarok her tim dibin qurbaniyê van êrîşên û van siyasetên qirkirinê ya dewleta Tirk li ser gelê me û li ser herêmên me didê meşandin. Bi taybet him hedefgirtina saziyên xizmetguzarî, binesaziya a herêmê dixwaze ku heme derfetê jiyanî zehmet bike, aloziya ku heyî kûrtir bike û bi xwe re di van êrîşan de çawa her gavekî ku Hêzên Sûriya Demokratîk bi koalîsyona navnetewî re li hemberî terora DAIŞ'ê li beramberî şêniyên DAIŞ'ê ku gav gavan tên avêtin, şaneyên wan, hucreyên wan ku çawa bi operasyonên serkeftî encamên baş digirin, serbazên ê DAIŞ'ê ku çawa tên girtin. Ev êrîşên han bi hedef dewleta Tirk dixwaze ku ev şerê li hemberî DAIŞ'ê, ev ev serkeftinên ku li dijî DAIŞ'ê dixwaze ku aramiya herêmê têk bibe û bandora xwe li ser. Ev şer û şerê li hemberî xeteriya DAIŞ'ê ku çawa dewleta Tirk her tim piştgirî her tim xwestiye ku şaneyên DAIŞ'ê teror li heremên me û tevahî cîhanê careke dî zendî bike. Ev êrîşên han di van wextên ku ev gavên serkeftî li hemberî xeteriya DAIŞ'ê tên avêtin, dewleta Tirk êrîşên xwe li ser heremên me zêdetir dike. Belê ez dixwazim bêjim jî kesên ku di encamê van êrîşan de şehîd dikevin kesin pêşeng in ku rola wan di têkbirina çeteyên DAIŞ'ê de hebûn her wiha ew hevkarên hêzên hevpeymana navnetewî ne. Lê li hemberî van êrîşên han hêzên hevpeymana navnetewî û rêxistinên mirovî û her kesê ê netewên yekbûyî li hemberî van êrîşan bêdeng e. Sedema vê yekê çi ye gelo? Belê ji xwe ev bêdengiya hêzên navnetewî bi taybet koalîsyona navtewî hêzên garanton li beramberî van komkujiyên li ser gelê me ev hedefgirtina pêşengên ku rolekî mezin girtin di di şerê li hemberî DAIŞ'ê û têkçûyîna DAIŞ'ê de rolekî mezin lêîstin. Ev bêdengiya wan cihê şermezariyê ye. Cihên ku êdî ev hêzên hev erk û berpirsyartiyên xwe yên exlaqî narabin. Ji xwe ev bêdengiya han dewleta Tirk ji vê bêdengiya han êdî hêzê digire ku qetilama rû bi rû li ser gelê me dide meşandin. Evana Her tim em bangewaziya me ji bo van hêzan ku êdî ji vê bêdengiya xwe derkevin helwestên xwe li beramberî van qetil'aman van ceraimên ku dewleta Tirk li ser gelê me didê meşandin vê bêdengiya han bişkînin. Lê siyasetên van hêza bercewendiyên van hêzan êdî Ne li gorî berjewendiyên gelan e an cê ji bo aramî û ewlehiya herêmê bi giştî û aloziya ku di herêmê de kûr dibe li gorî berjewendiyên xwe tev digerin. Ev dibe sedema ku êdî teror bi xwe sûdê ji van êrîşan digire ku careke dî karibe xeteriya xwe li ser tevahî cîhanê bidê meşandin. Ji bo wê her tim me ev gotiye, me bangewazî kiriye ku hêzên ku li beramberî terorê di nava koalîsyonê de ne, civaka navnetewî gerek vêna zanibê ev êrîşên han rê li ber hemû muhawelat, heme hewldanên ku li dijî xeteriya DAIŞ'ê û tinebûyîna wê werin girtin. Xeteriya DAIŞ'ê hîn li ser heremên me li ser tevahî cîhanê ro bi ro zêdetir dibe. Piştgiriya dewleta Tirk ji terora DAIŞ'ê re bi rêya van êrîşan, bi rêya destekdayîna wan ji heme aliyan ve roj bi roj evana zêdetir dibe. Her wiha alozî û şerên ku di herêmê de pêş dikevin evana him teror him dewleta Tirk ya piştgiriya terorê dike van van ev aloziyên ku hey ji xwe dike firsete ku careke dî îdî xwe zendî bike ji bo wê ev êrîşên han dikeve bin xidmeta ku careke dî Terora DAIŞ'ê bibe xeteriya wê meztir bê li ser cîhanê tevahî û bandora xwe li ser kûrkirina krîza ku di Sûrî de ku dewam dike. Ji bo wê gerek dike ev hêz bi vê berpirsyartî rola xwe bilîzin û ji bêdengiya xwe derkevin û êdî helwestekî li beramberî hewldan û siyasetên dewleta Tirk a dagirkeriyê û a piştgiriya terorê. Belê, pêwîst e li hemberî van êrîşên dewleta Tirk ên li dijî herêmê û cihên xizmetê, pêwîst e gelê herêmê em bêjin helwesteke çawa nîşan bidin? Belê, ji xwe gelê me di destpêka şoreşê de li beramberî hemû siyasetê qirkirinê, Li beramberî êrîşên ku li ser heremên me hemû hewldanên ku ev gel îrada wî têk biçê, ev gel ji dev xaka xwe berdê, hemû hewldanê we gelê me bi biryara berxwedaniyê, bi biryara parastina destkeftiyên xwe gelê me xwedî vê biryarê bû. û di êrîşên dawî de jî evana gelê me evana isbat kir ku wê wê ti hêz. Wê nikaribe îradeya wî bişkînê û wê her tim li derdora hêzên xwe û rêvebiriya xwe bibe xelekek parastina destkeftiyên xwe de. Di van rewşên ku êrîş li ser herêmên me tê kirin, pîlanên ku dixwazin projeya me ya demokratîk hilweşînin, ji gelê me tê xwestin ku em yekîtiya xwe hîn bêhtir xurt bikin, rêxistina xwe xurt bikin. Heme pêkhateyên herêmê bi hevdû re bi yek helwestê yek bin di heme helwestên xwe û di sekna xwe de û em her kes bibe paristvanê xakê û destkeftiyan. Em rê nedin heme hewldanên dewleta Turk û hevalbendên wê ku dixwazin him fitneyê di nava gelê me de pêk bînin, dixwazin ku her tim aramiya herêmê têk biçin, ji gelê me tê xwestin biryara berxwedaniyê em careke dî bi israrekî hîn xurttir vê biryarê û sekna xwe û yekîtiya xwe hîn bêhtir xurt bikin li beramberî van êrîş û van pîlanan wê serkeftin û ya gelê rêxistinkirî bê, gelê ku li ber xwe bidê li beramberî siyaset, li beramberî aloziya ku hemû hêzên ê ku desthilatdar ê ku tê de jiyan dikin, di krîzekê de jiyan dikin, gelê ku xwedî rêxistinkirî bê, hevgirtî bê, xwedî proje bê, xwedî îrade bê, wê serkeftin ya vî gelî bê û gelê me bi hemû pêkhateyên xwe ev soz daye û wê serkeftin wê bibe serkeftina gelê me. Belê, gelek spas Hevserokê Encûmena Cîbicîkar a Herêma Cizîrê Talat Yûnis. Te li gel me amade bû, te agahiyên dawî jî bi me re parve kir. Gelek spas ji bo te.